Di 20ê Çileya 2022 an de şaneyên DAIŞê êrîşî zindana Sînaa ya dikeve başûrê bajarê Hesekê taxa Xiwêran kirin. Zêdetirî 5000 çeteyên DAIŞê di vê zindanê de cih digirtin. Gor agahiyan çeteyên DAIŞê ev şeş meha amadekariya êrîşên bajarê Hesekê dikirin. Ji bo vê êrîşê 200 çeteyên DAIŞê hatibûne amadekirin. Ji bo ku tevlîheviya bajar zêde bibe jî yekem li ber deriyê zindana çeteyên DAIŞê ya li taxa Xiwêran de bi teqandina yek otombêl û motosikilêtekî pêk anîn. Armanca vê êrîşê diyar bû. Armanc ne tenê revandina çeteyên DAIŞê ji girtîgehê bû. Armanc çeteya li bajar belav bikin û giştî bajarê Hesekê dagir bikin. Piştî bajarê Hesekê hatiba dagirkirin, li ser giştî Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê êrîşên xwe berdewam bikin. Lê Hêzên Sûriya Demokratîk, YPG-YPJ, Hêzên Ewlekariya Hundirîn, HPC, û gelê Hesekê pir zû tevgeriyan û ev plana qirêj ya ku ji aliyê dewleta Tirk û DAIŞê û dewletên din ve pêk hatî têk birin. Di salvegera êrîşên li ser Efrîn, damezrandina Rêveberiya Xweser û salvegera Kobanê de êrîşekî wiha li ser bajarê Hesekê kirin, bêguman ne tesadufî ye. Armanc careka din dîrokê dubarekirin bû. Bi planên nû û armancên qirkirina gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê di bajarê Hesekê de careke din rû da. Di saet sê kêm deh deqe bajarê Kobanê ji destê DAIŞê hate rizgarkirin. Eynî saetê de bajarê Hesekê ji destê çeteyên DAIŞê hate rizgarkirin. Tevgera Xurt ya Şervanên Qesedê, YPG-YPJ, Hêzên Ewlekariya Hundirîn di serkeftina salvegera Kobanê de ji nû ve li bajarê Hesekê taxa Xiwêran dîroka serkeftinê ji nû ve nivîsand. Giştî cîhan û hemû gelên Rojhilata Navîn dizanê ku armanca YPG-YPJ Qesedê tenê parastina gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ye. Piştî êrîşên DAIŞê li ser taxa Xiwêran têk çû, gelên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê zarokên xwe yên qehreman yên ku di vê êrîşê de bi fedayî tevgeriyan û şehîd ketin bi merasîmên girseyî oxir kirin. Gelan dan xuya kirin ku ew ê li ser şopa zarokên xwe tevbigerin. Wek gelekî di nava şoreşê de mezin bûne. Heya giştî mafê xwe ji dest nexin wê ji dest armanca şehîdê xwe bernedin û her tim wê bi qehremanên xwe re jiyan bikin. Şervanên Pêngava Gurzê Gelan bi rihekî fedayî ji bo azadiya welat canê xwe feda kirin. Em bi rêzdarî hemû şehîdên tekoşîna azadiyê bi bîr tînin û bejna xwe li beramberî wan ditewînin. Wek gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bi lêvkirî heya azadiya welat pêk bê em ê bi fedayî ber xwe bidin û xeyalên şehîdên xwe yên azadiya welat serfiraz bikin.